Bernameyê nizîktir rêz û silavê taybet bû em Ebrûkel Dihoka xweşdivîn e Dihoka rengîn. Em hatîne xwe nizîkê kesayetiyekê bikin. Wekî tête gotin ji bo xizmetkirinê û karkirinê cudayî di navbeyna jin û zalama dê nîne. Çi karkirinek û xizmetkirinek xizmeta doza miletê Kurd. Çi gorepanek û çi karkirinek gorepana siyasetê gele berfireh e. Şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Xwe nêzîkî şêrejinekê bikin, gel me da wir. Ev hem geştîne mala kesatiya Evrûke nizîktir. Wekî min gotî şêre jin hema. Zanî ka jiyan çawa derbas bit. Allah xudê xwe Ser serê ve, ser çawa, ser çawa, xêr, Vê ser germê te çawa. mîrê bederkirî. Gelem xêr ser Çi çawa. mesele dihokê dîsa germê dest pê kir. Gelem xêr ser çawa. Hej germê tu zêde tir dikî yan jî serma zivistanê? Va germe geleka yani rastî geleka mezin e. Wey gelek memnûn Xwedê ji te razî. Te dergeh bû me vekir û bê nizîkî jiyana we bî. Te em ber germê nehêlin. Wey. Hîn gele bi xêr hatin. Wey Xwedê ji te Gel razî. stafê we hemiya ji Hevlêrê heta vêrê gele bi xêr hatin ser çava. Wey Mala hewe ye û Mala hewe ye xelkê dorkê bidin mala hewe ye wekî berê ma dergehê bo xelkî vekin û mêvandariyê dostgerim bin. Ekîd xelkê Duhokê gelekê mêvan dost e û heyş mêvandariyê dikin û di merdînî merdin rastî. Baro pêtir kurd wisa baro pêtir xelkê Behdînan jî pê gotiye ew may. Ew keltûr û ew sifetê ku li nav Kurda de may. Belê. Ji gundekî bo gundekî ez bijim cuda ye jiyan ne? Ekîd e. Ba mernî çawa ne? Bijim teklîfê di ba mernî ya bû? Tu zanî mesela ba mernî ya heşmêj e cihê xwendinê û nivêsandin û rewşenbîrî û xelkekî qesta wê rê kir yanî eger tu bêyî sehkê ba mernê ji wan devere tu neşê bêjî bes ya Berwariya ye an bes ya Dûskiya ye an bes ya Mizîriya ye an bes ya Rêkaniya ye hemiyê li wê rê Li Bamernê hema hesêb bajêrek bû. Bajêrek bû, xelkekî hemî qestewêrê dikir, bû aş hebûn, ticaret lê hebû, yanî cihekê yê hek bijin yê hemî eşîreta bûn. Ji ber hindê Bamernî tebîetê şûlê wan yanî tebîetê xelkê ku tê lizmet merdiman lizmet. Îlle û bîlle dê êya mala min û. Dergeh dergeh vekirî. Bêjin çîroka serkeftina kesatiya wextê dibîne kesê serkeftî hema ji navê wan a dest pê dikin. Û mafê zaroka jî ser dê ku watan ew e navekê can yê pirêkûpêk dane ser eyalê xwe. Bes ez behsa navê te bikim, Necîb e Necîb. Mexseda bavê te yê rehmetî ew bî navê te li ser navê wî bêt yan jî çi mesele ye? Dayika wî ya rehmetî navê wî Necîbe bî, pîra wî, êk ji kesa. Sereray ku teban Bamernê Binemal jinka tene nav kirin. Dibêjin mala xoxê. Yanî mala xoxê ne yanî. Xox jinik bû yanî navê jinikê bû. Belê an ne? An mala belê. Binemala cana. Cana belê. Binemalê teyn yanî binemal ser navê yanî jinka tene ew ê dikin niyasîn. Yanî te Cemîlek dî heta ku Cemîle Leylê te nezanî. Te dibêjin meselen Xalidê Zeynê meselen dibêjin Helîma Safê an meselen. Dûskiya Berûşkî jî ez bêjim. Belê hemû li ser navê jinkê bi xwe jinik li Bamernê wek devera Bamernê gelek ya bi qedr û qîmet bû û mafê xwendinê hebû, mafê zanînê hebû, mafê yanî mafê yê kêmtir nebû jî zelamê bi rastî. Yanî bavê min rehmetî her tekîd ser hindê dikir ku em xwendina xwe berdewam bîn. Û em heq dibêjin sîlahê me jî qelem bîtin. Do bêjtin heger we şehadê xwe wergirt hewe sîlahê destê we da. Sibahî hîn dêşên îtîmadê ser xwe kin. Xwende bo bê rehmetî. Willa mecalê xwendinê bo çênebûbû ne willa ez hez kem vê jî bêjim. Teb'an sala 47ê ji dayik bûbû. Bavê wî şeş kur hebûn. Vêca sê sêya dixwend Sê di jî yanî ku dijî ne çemçemxîn bavê min şivan bû. Di şivaniyê ketin û ew pazê yanî berê wî pazî da den da firoşin û da çin mesrefê birêt xwe ket. Yanî birêt wî êk muhamî, êk muhendis, êk yanî li Bexda dixwendin, Mîsil dixwendin, li Dihokê dixwendin. Bes ew zehmet bir wek yanî gel bavê xwe bû, gel bapîrê min şivanî dikir. Hîn dana ber xwendinê. Siheta xweş. Aha nuqte oca hindî hind mo bi dilê wî de wî diviya fe'len ewî şehada xwe heba, ewî jî şerbest ba zirûf welê kirin ku ew heko dibêjin xwendina xwe gel bapîrê elm gel bapîrê min gel bavê xwe bû da bişên birayê dî yanî pê xwendina xwe kir. Ewî gelek zehmet ma re bû bişên esasek nibin. Çi cara bû te got ji ber çi navê te kiriye Necîbe? Bi rastî wextî de yanî wextê got ne wala navê xişeka min Safiya ye, navê êkê Sabiriya ye. En navê dayê me navê yê te ku dibêjin yê tî wextî hey, wextî belê ew navê te danine ser belê e. Şukuriya, Hemdiya yanî ev navê baro pêtir ji navê dijin ka hingî ev bûn. Piştî salê nota û piştî serhildanê û piştî hek bêjin bûye azadî elhamdulillah xelkek nûke navê Mike mesela elim rende, nazike, lûlave, navê kiçet min yani navê Kurdî. Çar kiçet hene û du kur. Belê. Tu ferqiyet navbeyna kiç û kura da dikî? Evet, çê nabîtin ferqî. Bilakis lazim e pêtir em piştevaniya kiçê jî bin pêtir ya ya kurî. Çinku da ew civakê me rast e nûke ferqî gelek û ketiye wexte bi sehtikêne wextê xwe salet nota da ez texerruc bûm wek muhamiye Û teb'an şûlê muhamatê jî wisa bû wextê tu çibaya nav civa di sehkeyê xelkek çawa yanî hişt yanî nidra wan bû zelamê muhamî gelek pêtir bû ji ku bû jinka muhamiye. Jinka muhamiye bi hukmê ku tebîetê şûlê muhamatê meselen hakim in, zelam in, şirte merkezê şirte ku di muraceyekê zelam in. Her wisa xelkek jî wextê qesta yanî ya mehkemê dike dibaro pêtir zelam in. Vêca Ne hind bawerî hebû ku salet nota da ku muhamiye pişê tiştekî bû biketin û ne jinka muhamiye jî wextê texerruc bû bûyê xweş bû xwe havê dibat navî navî mecalî de. Vêca wextê salet nota yanî sereray wê wan heko dibêjin astengê yê hizr û bîrê civakî li beramberî jina ya ya muhamiye an ya parêzer em şên bêjîn yanî rastî nûke gelek ferq e yanî ew civakî yanî têkeliya me li gel civakî me zanî ku jin hêşta geleka yanî ya may ku bişêtin nedra mujtemeî ya civakî bû jinê bigorîtin. Tiştekî dî hey te got Xwedê Kurdan a bavê te û jê standin. Yanî we bira hebîne û emrê Xwedê kirîn. We cihê kura girt bû bavê xwe yan hema hîn kiç bîne? Teb'an de te bêje mesela kiç û kurîniyê yanî gelek gelek hizreka bertengê ku tu bêjî wila babo vî vî îlla kur hebin dê yê bi nav bît û evî kur nînin yê dê bê nav bît. Ne mesela û babê min teb'an ev tişta zanî ha yanî babê min rehmetî maşallah hindî îmana wî ya bi Xwedê jî gelek ya ya quwet bû û îmana wî yanî wek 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 kurdperwerek jî Zanî ferqî ma beyna her du ko yanî ferqî civak hebû bes wek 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 ev xwe bîr û bawerî wî yanî We şûlê kuran jî bû dikir meselen harîkariya wî çi bû? Belê e me dikir e me xwe me gelek harîkariya wî kir. Cena wê parêzer, parlamentara du xolê berê, jina ber mala dayika ewelê serkeftî. Ca ma vêrê bi tenê em nerastîn em biçîn. Biçîne Duhokê ji banî ka çi heye? Biçîn ferekê. Ya here. Rêka jiyanê ya dîr û dirêj 1970 û heta nûkê îşla îşta dîr û dirêj tira may. Mesela kî vê rêkê serê wê neyê diyar e. Bes po ez bawer dikim ya te wekî vê rêkê ya xweş nebiye. Rêgirî hebîne ser şûlî, ser parêzeratiyê, ser parlamentariyê. Bes mezintirîn rêgirî çi biye di jiyana te de? Ew rastî geleka bi qeher û geleka bi êşan ya perlemanî bû. Heqet yanî bo çi? Bo min got tu dibêjî ew ya bi sanahî biye. Ne ya êşan bû çunku yê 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 mesuliyeteka miletî stay de bîtin geleka nexweş e. Yê xema miletî bixotin bizanîtin miletê me çend enfal û nexweşî û rezalet û cînosayd hatine kirin û tu bi çi yanî bişê yanî hewl bideyî mafê wan û bi dest xwe ve bînî û tu yanî bi seht gel gel wan kesa ku neşî ku dengê wan bi diristahî bigehînî, dengê xelkekê ew te bigehînî astengê te astengê te mezin te me de muxasadan salet yani piştî salet 2010 hukmeta Xola yekem bû te. Astengtir bî yan jî cara duwê? Na ya duwê gelek asteng bû. Ya ewilî Ya duwê? Belê ya duwê gelek astengtir bûn çunku DAIŞ bûn. Ew veqetiyanek navbera me û hikûmetê de hebû. Budca Herêma Kurdistanê birî û her me dengê xwe bilind kiriba, her me kiriba hewar. Hereşe meselen yê kuştinê, yê revandinê, yê. Aha bi rastî eger tu bêyî ser mistewayê şexsî sala 2010 û heta 2014 gelek metirsî hebûne. Xasatan em derdiketîn û me dengê xelkê xwe bûn. Miletî dît ne wana li ser te çi bê. Ev xelkê vê Duhokê. Mesela gotine te o xilas tu dê bûye parlamentar û em dê dengê xwe dîne te cara êkê û cara duwê. Taban ez spasî xelkê xwe dikim, xelkê Duhokê dikim. Bi rastî ew baweriya wan de me. Cara êkê yekemîn car bû, tecribe bû, bû jina Iraqê û Kurdistanê jî ku lîsta vekirî xel dengê xwe bidene yanî nîmçe vekirî da lîstê jî da şexsa jî yani da yani bes ku jin destûrê xwe pelawîsîtin û xelkek dengî rastewxwe bidene jinê ew yekemîn tecribe bû sala 2010 gelek erde dibêjin bar bike rast tu macistêrî û te şehadayî û te xibrayî bes çi ku tu jinkî bi xwe me barî jin kar ne rasta xwe digote min û bes cara duyê wextê wan şûl dîtî yani yak bijin şêr şêre çi jine çi mêre yani şûl bike wan got ne dengê xwe deyne jinkê me pêtir bariya şinkê ku ev dengê xwe bideyne yani heke cara sêyê heba tu da cara sêyê jî kê yan ne ez dakem te plana xwe sedased cêbicê kir wan heşt sala wan dixola Hinde şûl hene ser astê nîv dewletî jî taban netidne helkirin. Êk ji wana meselen mesela yanî şeraket heta nû ket cêbecê nebe me divê bide cêbecê cêbecê nebû çunku ne destê me de bû. Meselen cêbecêkirina destûrî me divê bête kirin me çend dengê xwe bilind kir me çend hewl da me çend fişar kirin bes nehate cêbecê kirin. Teqrîben ew plana te da ya te ya şexsî sada çend. Yani wek ende parleman Me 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 çê dikin teqrîben ez çê bêjim te sada yanî heftê heştê hatine çêkirin. Bo çî çawa? Ew 120 yan 130 hamayê. Belê. Te nûke peywendî gel parlamenterê nûke heye mesela hîn bêjinê vî karî bikin me ya gihandiye vê nuqteyê ji vê nuqteyê derbas kin. Te bi xwe mesela şexsî. Taban ev vana dewam nekir ev ê nûke vê ev dewra pêncê. Bes ya çarê bi rastî wextê ez me pêş muqtereh qanûn me teqdîm kiribû. Bo qerebûkirina yêt Enfala û yêt Helebce û her wisa yêt cînosaydê û xwendinekî ji bo bigir me me diviya yanî rastî ew ew endam perlemanê çûyne perlemanê ku berdewamiyê bidene wê wê yanî wan pêngava û wan jî kir dîv xwe bes ew bû korona û zirûf nexweş bûn û nefet hate xwarê ewan jî neşiyan temam ker. Heke nû ke bêjine te Necîba Xan were dîsa tu dê biya parlemantor bes bê tu karî bes ser faylekê bikî. Tu dê li ser çi şûl kî? Ez ser yanî babetê ew ê qerebûkirina rastî ya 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 enfala û yên şehîda û yên çunka tewîzatê tu wana heta nû gelek xedra lê bûyî bi serahet yanî mefrûz e ev gundê me 4500 gund hatine sotin hebêne qerebûkirin. Çanta xwe di bin me tê de ne? Yek ji xal û wêzgehê girîngê jiyana kesatiyê serkeftî xwendina wan e. Em li kelkî veyne. Ev amadeya Duhok ya tune ya kiçan sala 1986 heta 85 û 78 û 88 jî li vêrê min a xwendî. Avahî wê hatiye guherîn û kê bûye. Tu çûyê divê xwe 86. 85 86 belê e. Ez 88 derketim ji vêrê. Em çûyne kulliyê belê e. Taban ki hatiye guherîn. Rastî li vêrê îdare bû. Amadeyiya Duhok? Ya Duhok belê ya kiçan. Eh ya Duhok ya kiçan belê. Te hej hola Parlemanê Iraqê ya kirî. Cihê dîfaê û cihê yani dirist û heqê heqê şûlê xwe bide erê wallah. Te hej holê ezmûna jî dikir mesela polê û qutabxanê. Gelek man ke ew yani ew neba rastî em nedigeşîne van û kem geştine. Wextekî zehmet û yê nexweş. Me birin heta em şiyan ku şehada xwe wergirin. Yanî ji dil te hej van hola û rehla dikir me bes te wî xewna bavê xwe bi cihê bînî yan jî tiştek dilê te de bî bikî. Bawer bike me zanî ku qelem e dê me gehînte armanca me. Qelem e ku em bişên gehîne wê wê tiştê me divêtin û mal bava me divêtin. Rêka hindê ye ku tu bişê fe'len yan tiştekî di jiyana xwe de cêbecê bikî bi rêka wê qelemê ye. Ji ber hindê me qelem dît esas. Esasê guherîna her tiştî bû me. Bes qae rastî ez xwe wextê dibînim xwazim keve amadeyê em hatine tê ve yanî gelek bîrhatinê bi zehmet me yanî tehedda bû tehedda çimku em ji Mamer nehatibûn û çimku mintaqa Muherrem bû. Rojane ca bi me virê dikire îdadiyê îdarê dibêjine me werin hînbû çî îmza nake nabine behsî û Yanî îmzakirin xetê sor bû. Me got hîn naçin ebed hîn dê medresê hêlin. Yanî teqrîben qutabxanê tu mehkeme bi te kirin dadgeh. Mehkeme eskerî danan. Mehkeme eskerî. Mehkeme eskerî danan got ev mehkeme eskerî li cinaka çêkiriye eskeriye ser wan ev ê refs ken qerarat yê behsiya Hisên. Û rast bî ev e mehkema êkî ya eskerî. Mehkemeka dî ya master serdemê referandûmê bû te çêkiriye. Ew çi mesele? Yanî bi rastî sala 2017 û wextê referandûmê bû tabii em me xwe kire fîdakarî. Çimku em xidan qeziye bûn Bexda. Rastî em xwe xidan qeziye bûn û rojane rojane peyama xelkê Kurdistanê ku bi referandûmê me digehand hem qenatê yê erebî yê Iraqî û erebî yê yanî yê dewleta erebî jî û derve jî. Ew peyama ku bizanin referandûm çi ye û me çi divêt babo bes me heqê heye bêjin me ser serxebûn divêt. Bes biryar e me divêt em bêjin ka me divêt an ne. Ev me divê bigehînin vêca yanî gelek cara saet yazdehê şevê meselen yanî mecbûr bûn yanî sererayê ku me dizanî xeter e jî li dervê minteqa li xedra em derdiketîn yanî minteqa kesk û me nezanî dizivirîne ve bi selametî an nazivirîne ve jî. Destê wê ser dilê Bes navbera mirina me û navbera ku peyama xelkê xwe bigehîn me got em xwe dem diçin peyama xwe gehînîn. Û geşte hindê navê me ne hendam perlemana kirine di lîstekê de û ez jî yek ji wan bûm teb'en got dê beyne mehkemê evana terwîca referandûmê ya kirî û bi rastî jî ez ebed ebed yanî ne peşêman bûm. Hate gotin hukmê heta sêdaredanê jî li ser. Got eve înfîsalî ne, eve înfîsalî ne û eve teb'en evana xiyane li uzma ya kirî û eve lazim e hukmê weza be ger Birine mehkemekê, mehkeme bi rê ve çiba û îcraat kiriban yanî. Herî geşte kî rê paş ew? Bi rastî piştî hingî mewzûa siyasî hatine guherîn, lê nêzîkbûn navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û Bexda çêbû, ev sehbete hatine ewê dîkirin bes gelek yanî hemî bi tundî hem perleman û hem aliyên siyasî dijî wan rawestan evên ku endam perlemanê yanî hek bijin piştevaniya referandûmê kirî. Bes bor ez şanaziyê dibem bi rastî yanî em em hat boyîne piştî sera hindê yanî çi ku însan xidan kelîme kelîme xwe jî negehîntin. Holê ezmûna qutabxanê êdî beref hola perlemanê şwêrî jî dîsa tu nûke li holê dixwandinê bes tu wana dî li kolêjê. Belê ez nûke wana qon yanî yasayê belê deme Teleba, min dane teleba li Zanko Polîteknîk salekê. Wez'ê telebayê çawa ye? Min da mehedê mehedê jî feniyê li ew dî îdaret qanûn li Akîne min danê. Wez'ê telebayê çawa ye? Bi Xwedê nûke dibîne melzeme yanî hîngê wextê me kitêb bûn, masder bûn. Maşallah yek amadeyî bî bi navê amadeyîya Duhok, Edadiya Duhok bes gelek jinê tu wekî wê şêrejin jê derket. Nûke gele amadeyî û gele edadî ne. Kiçêt berhemdar hene yan ne? Bila tu bî. Ekîd ekîd yê hen û dê hebin bes peyama min bo kiça nûke bo xîşka nûke bo kiça min kiça min bi rastî Xwedê keremeka gel we kirî nûke azadiye tê bi zimanê xwe dixînî qutabxane kurdî ye ragihandin kurdî ye çi metirsiyê yê yê emnê wekî hîngil ser serê me ser serê hewe nînin çi mehkemê xwe ser hewe nînin şên Baş îbdaê bikin. Te emanet ya êkê di mala xwe de jineka serketî be, dîv keltûr û adetê me yê yê Kurdistanê bişêyî xêzana xwe baş bi rêve bibeyî. Çimku tu esas î. Tu esasê wî zelamî, tu esasê wê jinkî, tu esasê wê kiçê wê kurî. Ya duyê ser mustewayê xwe yê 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 jiyana xwe ya ya emelî jî te emanet ya berhemdar be. Wextê xwe belaş nebe. Çend tu mêşkê xwe pêtir Pêş bêxî tu dê pêtir şêyî berhemekê baş dey û bo şexsiyet te jî baş e, bo navê te jî baş e, bo dîn û dinya te baş e. Baş e ji xwendinê bo parêzeratiyê, bo parlemantariyê, mamosta zanîngehê û ya ji xwe re master deyk xudankirina. Kengî bêhnvedana te ye? Tu kengî bêhna xwe vedidî? Bi Xwedê ez bi xwe şûna wî me. Bêhnvedana min yanî berhem înanê ye, şûlî ye, kesabetê ye. Ez çend pêtir bişêm ew planet ez bi xwe didanim ser mistewayê aîlê, an yê giştî, an yê am, an yê şexsî. Wî wextî ez zanim ku yanî ev e min ez wê yanî bêhnvedana min wî wextî ye. Te kengî wextê xêzanê hebûye? Ne wextê xêzanê min heye lazim wextê xêzanê ebet çi tişt. Te hebûye? Çi çi tişt lazim e kartêkirinê li ser hindê nekin ku erkê serekî yê deykê û yê jinê û yê malê xêzanê rewet rastî. Sererê ku ez endam parleman bes eynî wextî jî ew wacibê min beramberî zarokê min min eda dikir. Dibêjin xwe te tu ya weke em kurdî de dibêjin ya du giyan bî. Bes te îcaze jî wernegirt. Ne ne wala min newergirtin. Li parlamenterî ew ew he îna bîra min ew ew zarokê he. 2013 berê ew hevalê me jî hemî zana gel me. Ne min qeble li wîlade ne bade li wîlade min newergirtin û şûlekê heko dibêjin 24 saetî yanî hem li cinê de hem li parlemanî me dikir. Pirsiyareka du serî meselen zewac, şîkirin bi te rêgir bû kiçê êdî şûl nekir yan jî şûl bi te rêgir bû kiçê şî nekir? Taban zewac wek sinet el heyat ya fere bû jinê û fere bû zelamê jî û zewac mesuliyeteke yanî ser yanî bore hebû jinkê jî her wisa bo zelamê jî mesuliyeteke bes jinka zîrek tişêtin Yanî ew şiyanê te yên ku mala xwe jî bireve bet û mesuliyeta zelamê jî bireve bet û ya ailê jî bireve bet û mesuliyeta xwe çi ya wezîfî bît, çi ya bazirganî bît, çi ya siyasî bît jî bireve bet. Ev xwe yanî mal nîne seda sed tu bişê yanî hemî tişta ê kamil kî çi zelam çi jinik bes wextê şeraket hebît mabeyna her du de tefahum hebîtin dê baştirîn şêwe pêk ve şên bireve ben. Mesela kengî şeraketa we têk çi? Mesela ser çi tiştê ye? Bi rastî heta nûke ev e teqrîben nêzîkî 27 sala ye em gelek. Yanî heta nûke elhamdulillah gelek baş e, gelek baş e. Nabêjime te meselen mala bê bê meselen qerqeşe an bê sihbet ne ne bes baştirîn şêwe elhamdulillah bi rê ve çûyî. Eyalê me jî yanî heke ez mêrê nebûm. Zewaca çawa bî? Tamam kurma min e. Yani Dudma mı pisma? Dudma pisma min belê. Bavê me kurma pisma me jî êk kirî. Û ew jî hem xerîc e û mtefahim e û rastî jî mesele bo mer nê. Yani ev yani ev rabûyîn e dizanin mezin dibin zanin ku jina heqê derketinê heye, heqê şûliyê heye, heqê xwendinê heye. Serçûna sîka. Yani wextê magister min xwendî li Hevlêrê. Ha belê. Serçûna sîka û dê çime sîkê filan tiştî kirin û filan tiştî kirin. Minaqeşe çêdibin yan ne? Yani zalim gelek hez kir çime sîkê bes xwe dest gelek kêm çime sîk û bazara. Ez îlla heke ez ne ez ne nabêjim xwezî ez çi bam û heke bi sala jî neçim min dirist e. Baş e tu li mal meselen tu hez kî xwe bi çi ve mijîl kî wextê mal? Nivêsandinê, nivêsandinê, nivêsandinê û hedefa min bû rastî ez min ji mêje dest bi nivêsandinê kiriba û nûke ev Çi dinivîsî yanî? Parleman wela nûke du behsa behsek me yê micella Newrûsê hatiye qebîlkirin bîte neşirkirin. Van van heya me dineşir bîtin û behsekê cez yê qanûnî bes min niyete ez bere bere biçime civakî me gelek kêşên civakî yê heyn yê hev mihtacî qelemekê qelem qelem mayê xwe tê biketin. Xala serkeftinê ya siyasetmedara serkeftî. Dilsozî. Yek hemû dilsozî. Dilsozî a dilsozî ya dilsoz bîtin bo vî miletê belingazê yê nexweşî dîtin û heta nû kejî û çavê wan lê û mixlis. Ev e Ev e geleka muhîm e a. Xweştirîn wext li dev te. Xweştirîn wext wexta ez gel Xwedê bim. A. Nivêja û. Ez gel Xwedê yanî bûna min gel Xwedê ez. Umre û hec û ew te kirîne wan? Ne Xwedê ne hec jî neçûyîmê bes nebû nesîb heke min gelek xalekî nebû nesîb a a. Xweştirîn xwarin? Xwarina min a mufadal kutil dewke. Me got xilas ku hez kir carekê em. Kutil dewk û tirşkin. Cantirîn reng? Sor. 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 Hemî reng reng in û sor bi deng in. Allah. Diviya bal vîrî tu berwarî bayî. Eslê xwe berwarî ne, eslê xwe em berwarî bo mernê ne yanî. Çunku bo mernê berwarî yê lê Duskî yê lê Rêkanî yê lê Koçerê lê hemî yê lê ca. Xweştirîn dengê stranbêjî li defte goyê xwe bidî. Aha nik min Şivan Perwer rastî nik min Şivan Perwer gelek e û Eyas Yûsif. Bes zanî ez çawan im yanî min stranê dixweşê tey ne. Ne yanî stranbêj stranbêj. Ya nûke meselen Kerîm Jêrkî gelek stranên xweş ê diheyn. Nûke Şimon Perwer hîn de stranên xweş ê diheyn. Eyos Yûsivî gelek stranên xweş ê diheyn. Yanî bes po hinde stranên erebî jî ketin meselen dixweş in. Meyid Feyrûze, Kazim Sahra yanî Nazim Xezelî bes stranê dixweş. Ez ez gel stranê dixweş im ne li gel yanî ku mitribekî werbigirim bê yê dî hunermend a. Xweştirîn cihê Kurdistanê. Ax Kurdistan, ax nav ve bi cih ve hemî xweş e. Bi nav ve bi cih ve hemî xweş e. Ax û berê wê dixweş in. Giyayê wê, hewayê wê, darê wê yanî rastî her cihekî Kurdistanê Kurdistan e. Erê wallah. Cenabê parêzer û parlemantar û deykeka serkef mamosta zanîngehê û hemî necîbe necîbe em gelek gelek xweşhalîn em nizîkî we bîn û jiyana we me ji nizîktir zanîn. Gelek gelek spas.